لگوری لکولینه که روداوی biryar د چند روژین پیشمدا hejmarek gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK weke niyetpakî ji bo serkeftina pêvajoya çareseriyê li Tirkiye çek deynin. Tora medyaya Rûdawê ji du çavkaniyên agadar li Herêma Kurdistanê zanyarî wergirtiye û li gorî van her du çavkaniyan rêwresma çekdanînê de di destpêka meha Temûzê de û li Herêma Kurdistanê pêk were. Li gorî wan zanyariyên ku geştine dest tora medyaya Rûdaw tê çavrêkirin ku di çend rojên kêm yên pêşmeda Abdullah Öcalan rêberê girtiye PKK derbarê pêvajoya çareseriyê de peyameke nû belav bike û piştî wê pêvajoya çekdanînê dest pê dike. Her du çavkanî dibêjin di navbera sê hetanî dehê Temûzê de hejmareke gerîla ku hêjî hejmara wan bi temamî nehatiye yekalîkirin û di navbera 20 hetanî 30 kesan da dibin di rêwresmekê de li ser sînorê parêzgeha Silêmaniyê bi amadebûna medyayê çekên xwe datînin. Derbarê çarenivîsa wan gerîlayên ku çek datînin çavkaniyan gotin gerîla di merasimê de çekên xwe datînin û vedigerine wî cihî ku niha lê dijîn yanê venagerine nav bajarên xwe. Çavkaniyan behsa vê yekê jî kirine ku eger guherîna siyasî ya bilez ya çavrêkirî rû nede plana çekdanînê di dema diyarkirî de weke xwe berêve diçe. Di yekê meha dehê ya par de dewleta Tirkiye destpêşxerî ji bo serkeftina pêvajoya çareseriyê li Tirkiye ragand. Pêvajoya ku jaliyê dewleta Tirkiye ve bi navê pêvajoya nehîştina terorê yan jî Tirkiya bêteror lê hatiye kirin û jaliyê PKK ve jî weke pêvajoya aşîtî û demokrasiyê tê binavkirin. Piştî çend serdanên şanda dem Partiyê bo cem Abdullah Öcalan li İmraliyê rêberê PKK di 27 Sibata îsal de dehal ji partiya xwe kir ku kongrê girê bide çekan dayîne û xwe hilweşîne. Li ser vê daxwaza Öcalan PKK jî di rojên 5 û 7 Gulanê de dazdemîn kongreya xwe girê da û biryara xwe hilweşandinê û bi dawiyanîna xebata çekdariya xwe da. Recep Tayyip Erdoğan serokê Tirkiye, Devlet Bahçeli serokê Partiya Tevgera Neteveperesta Tirkiye û hejmarek ji partiyên Tirkiye pêşwaziya bangewaziya Öcalan kirin. Her wiha serok Mesûd Barzanî, serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Bafil Talebanî serokê Yekîtiya Niştmaniya Kurdistanê û partiyên Kurdistanê her wiha Amerîka, Yekîtiya Ewropa, welatên navçe û cîhanê pêşwaziya bangewaziya Abdullah Öcalan kirin. Rêber Ahmed wezîrê navxweyê Herêma Kurdistanê 20 Gulanê di konferanseke rojnamevaniyê de behsa biryara PKK ya ji bo çekdanînê kir û got ew ê ku li ser millê Herêma Kurdistanê bikeve rola xwe de bigerîne bo nêzîkbûna her du aliyan û di pêşa rojê de her çawa ku pêwîst bike wê tev bigere. Derbarê çawaniya çekdanîna PKK de Rêber Ahmed got hêjî hinek mijar eşkere nînin bo wan jî got û bêjan dikin. Bo mînak mijara çekdanîna Pêkingê çawa û li ku derê rû bide.